nekit herçî nedî azarê. Ya tu vengê bersiva namêt min be. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê dar beriyê tu bivira. Dem baş bînerên hêja û xweş divê di vê xelekê de ji bernameyê as da ku em pêk ve serbûra şairekî kurd gengeşe bikin. Bi xweşhalî ve em rabûne mêvandariya şairê berêz Dilbirîn Halo. Mamoste Dilbirîn tu bi xêr hatiye vê dîdarê. Destpêkê spas, spas bo bernameyê as û bo mêvanî kirina we. Destxweşiyê li we dikim daxwaza serkeftinê bo we û bo bernameya dixwazim. Hêvîdar im ev bername bibit rêkeyek bo naskirina Gelek hozanvanêd hinda ku bi taybetî ev hozanvanêd gênc û ew hozanvanêd ku nivêsin kesê nedîtî. Belê. Mamosta şi'r ev hunera ciwan destpêka destpêkên te gel vê hunerê de kengê û kîrê bûn? Destpêka me veret taban em li gunda dijiyayîn. Di nav şoreşê de mezin bûyne. Her wextê me li gel pêşmerga û hebîna şoreşê derbas bûye û em derberderî Kurdistana Bakur bûyîn Tirkiye çend sala em li Amedê bûyîn. Piştî em vegeriyayîn bo Zaxo taban em li wê rê fêrî gele tişta bûyîn ku bi rastî taybetî min têkilahî li gel çend biradera yek ji wan ew bû ku em zaro bûyîn me Me çend cara dît wî dersê latînî tîpê latînî nîşa me dan. Nivêserê berketî Musa Enter. Ku em li wê rê fêrî gele tişta bûyîn. Paşî wextê em hat Zaxo li Zaxo akincî bûyîn. Ragihandinê destpêka ragihandinê bû. Yani radyoyek hat damezandin radyoya Zaxo. Wê radyoyê çend programek hebûn. Di wan programa de gelek behsa şerê û behsa edebê kurdî û rewşenbêjiya kurdî dikir. Ez şên bêjim destpêka min ya şerê li gel wê radyoyê dest pê kiriye, radyoya Zaxo. Belê. Mamosta pêhna axê êk ji komên helbestê te ye. Belê. Te çi hizrên şi'rî di vê pertokê de nîşan daye? Bêhna axê şerekî a min e her navê dîwana min e ji ku min çend şerê xwe di vê dîwanê de kom dîne ku min navê deynaye bêhna axê. Çi bêjim hozanê min ne girêdayî êk bîr û boçûnan in. Yanî ew tiştê ku hebîne di nav civakê me de yan ew tiştê ku ez pêşayim çunkî hozanvan ew e birînêş civak û waqi û hebîna xwe biket. Hozanê min girêdayî wê rojê ew roja ez tê de jiyayim. Yanî ew ê rojê de çi hebûye min hewl daye nivîsînê min derbirînêş wan roja bikin. Ew rojê ku min jiyan tê de derbas kirî û ez li gel wan roja jiyayim. Çunkî li demê xwe jî hozan ew e tu derbirînêş wê rojê wî civakê xwe bike. Ew roja tê de jiyê û ew roja civakê te tê re derbas dibit. Ku hozanê min hemî ew derd û êş û jan û xweşiyê wî wextî ne ew esta derbas bûn. Belê. Bêhna axê, careke dî em dê behsa bêhna axê bikin. Te berevkîş asûyan va dibet diyariya te ya şerî de. Diyariya me şerî rastî ew Lubar û Lîdya her du zarokêt min in ku bi taybetî min ev pertûke bi wana kiriye diyarî. Destpêkê wextê mirov jiyana hevjîniyê pêk tînit, mirov vî zarok dibin. Te cara deybavê me digotin belkî hind û sal negirtiye wextê wan bû me digot. Xweştirîn tişt û bihatirîn tişt di jiyana mirovî de zarokê di mirovî ne. Lewma wextê ez vê dîwanê dibînim û min ev dîwane çap kirî min bo her du zarokê xwe kir diyarî. Wî demî min du zarok bûn, Lobar û Lîdya. Diyariya vê pertokê ji ew bû ku herdem her du zarokên min li bîra min bînit. Belê. Mamosta bo te nîxwazî hilbijartiye piraniya şi'rê te yanî wek medresek şi'rî. Piştî serhildanê divegerim bo wê merhelê piştî serhildanê serhildan çêbû li Kurdistana Başûr. Ez bawerim şer tastekê gelek nizim dabû wî wextî. Ez nabêjim her şer nebû bes şair li devera Badînan li vera Duhokê bi tilê desta bûn. Me çend şairekê hebûn wana zêdetir şair nebûn belkî. Em biraderek hatin hereka her û her pêkîna her û her nîkin. Ev nîxazî avêt bazarê helbesta kurdî. Li dev min ewî wextê wan biradera ew dest bi wê hereka nîxaziyê kirî, hez ku wan biradera destê xwe li pişta barazî dayî. Çunkî tiştekî gelek zehmet bû tu wî wextî de tu bê civakekê sirf hemî klasîk yanî civakekê teqebila hemî tiştî nekir. Ew biradera hatin hereka her û her nîkirin. Nîkirina me jî ez pê kêm nabînim ji nîkirina gelek gelek wan dewletê pêşketî ew ê ku edebê xwe bi wî şêweyî nivîsî. Bi rastî hereka nîkirin herekeka serkeftî bû di çavê min de heta radeyekî baş çunkî vê herekê wekir nîkirina taban ez belkî ez hind xwe hesab nekim ser wê hereka nîxaş jî yanî ez serdem şerê wisa dibînim ew şera tu di rojê waqî de binivîsê ew şer niye yanî min vê şerek nivîsî niye çî klasîk be çî nîxaz be tivan bes nîxaziyê tiştek bo me diyar kir. Nîxazî em bere û asoyekê dî birîn û bere û cîhaneka dî ya şerê birîn. Çunkî berî serhildanê, berî hereka her û her nîkirin. Şera me tenha şera klasîkî bû. Yanî em ji qalibê klasîkî rizgar nebîn. Hatina ewlemê û û dagîrkirina teknolojiyaya serdem pêtiviye şer ji ew e tu wî tiştê di rojê de tu behs bikê. Mesela bo nimûne Teleskop û telestar û nizanim ev tişte tu wî wextî da nebîn wextê Ehmedê Xanê û gelekê dî tê da jîn. Ez mecbûr im vê gavê şerê nî bikim behs li trafîkê bikim behs li teleskopê yanî çunkî şer dê bo demekî mînet ew ê li pişt min bizane di wê rojê de çî hebûye. Şer tarîxek e xaseten em miletek wek miletê Kurd em hemî bila Wê dê baş bizanîn ku tarîxa miletê Kurd ji şerê hatiye. Yanî me mêjûyekî nisayî nîne. Mêjûwa me şer bûye. Yanî em miletê Kurd lazim e me rêzgirtineka taybet bo şerê hebit. Em îhtîmamekî zêde bidîn şerê. Çunkî hebîn û dîrok û dîroka me şer bûye. Ji Ehmedê Xanî û Cizîrî û ji wana dîroka Kurdî dest pê kiriye. Yanî me çu tiştê nivîsayî nîne ji bilî van şera. Ji ber hindê ji ev hereka nîkirin hat şer nîkir, şer ê xiste di qalbekê dî de. Dem min Kurdistana Başûr taybetî ev devera em tê de dijîn ku dibêjin devera Badînan yan devera Dihokê. Tu hesab bike miletekî çi cara Kurdî nexwandî û nenivîsayî yanî gelek zehmet. Çunkî noke tu berê xwe bidî Silêmaniyê salê 19 bi Kurdî dixwand heta noke bes li Dihokê ne. Hem perwerdeyiya me erebî bû hemî hemî tiştekê me yanî hemî tiştekê me erebî bû. Em hatîn ji wî qalibê xwe xaseten ew qalibê şer tê de kevin bûyî me pêtivî bi guhorînekê hebû. Evê herekanî xwe şiya wê guhorînê bi şêweyekê ciwan Bavê di bazarê edebê kurdî û rewşenbîriya kurdî. Ji ber hindê jî taban ez min carek dî ji dê dubare kim. Belkî şe'ra min ne gelek nî bi wek wê nîxwaziya wan biradera wextî pê dinivîsî. Bes ez iftixarê û şanaziyê hereka nîxwaziyê dikim ku wana tiştekê ciwan kir di rewşenbîriya kurd û edebê kurdî de. Mamosta ger tu me bete bêhnvedaneka şe'rî. Ka tu çima bixwînî? Hema ez dê bêhna axê biaxînim. De ka bêhna axê. Şevê vexwe stranên eşqê bêje. Da çavên me bi dilopên baraneka biharê şibin. Bêje şevê. Em pêkve yên aşiq bûyîn. Hatinêt me ewên di sêva kirmî da nivîn, me soz dabû di havîneka sotî da nekelin. Dê were. Dê were tarî bibe, hêşta tarî. Da ew stêrên em bi xwe ve mijîrîn. Di tariyatiya te de berze bibin, em nebînin. Dê hemî werza xapînîn. Bila bêhna stêra nehêt ji esmanan, da di çavê rojê de kêm nebîn. Wey çend xweş e bêhna axê. Em serê xwe bilind nakîn, dê nivîn. Da di xewa baranê de xewnên viyanê têr vexwin. Belê dest xweş mamosta. Mamosta tu parçe hozanekî xwe da dibêjî xewnên min yên giran dibin û ditirsim paş de bimîn. Lê hêviya buhareka dî. Ew çi buhare di dilê dilbirîn halo de û kengî di dilê te de dibine koter û difirin. Ew bihar min ve ne bihara me tenê ye. Biharan bihara milyonan kên her çar parçên Kurdistanê ye. Her ji zarokî niya xwe yaş min ve mirovê ku ji dayîkê dibit wextê fehm diket wextê dibit zarok ser piya dikevit Ewî tenê daxwaziyek gelek mezin it dilê xwe û serê xwe de ava dikit, ew ji hebîna dewleta kurdî. Em gelek bi umêd bûyîn ku ev firse û ev demê vê gavê bo me hatî pêş, me dît firseteka zêrîn e ku em dewleta kurdî ragehînîn. Lê mixabin, taban me nevêt biçim it nav bîr û hizirkirina siyasetê de çunkî em yê civateka edebî rêniştîn. Lê mixabin ez dibînim ew xewn û hîvî û umêdê me yê bere û paşvemanê paş de dimînin. Yani ez bawer nakim ku ew hîvî û xewna me di demekê nêzîk de bête cî. Çunkî me umêdeka mezin hebû, xelkê me ji umêdeka mezin hebû. Ku em vê firsê bi zîtirîn wext kar bînîn û ji dest xwe nedîn ku bi baweriya hemî kesê ji ku ev e firseteke zêrîn bû bo miletê me hatî ku em dewleta serbixwe ragihînîn lê mixabin ez wekû şair belkî ez xelet bim jî taban her dibêjin gelek birader ji cana dibêjin dewleta kurdî xewna şairan e belkî. Ez hîvî dikim xewna şaira nemîne çunkî xewna 40 milyon Kurdan e. Her çî zîtir e dewleta Kurdî bête ragihandinê û çunkî em ji bîr nekin jî min got ne siyasî me bes çu dewlet ji bêyî zehiyedan nayên avakirin, bêyî nexweşî nayên avakirinê. Yani min hizir dikir her rojeka dewleta Kurdî çêbibit xwîn li kolanên me biçit. Em bibit xela li welatê me. Lê mabin ne ji layenê siyasiyê di Kurdistanê ne ji xelkê Kurdistanê min ev bergiriye nedît. Yani hem layenê siyasî ne misaedin bo vê xewna dewleta Kurdî hem ji xelkê me ji ew bergirî nîne çunkî cara me şoreş şoreş çawa bî be azadî hebit Te dewlet hebe, te zimanê xwe hebe, dê hemî tiştîkê qurbaniya wê çendê. Lê mixabin miletê me ji nûke ne amade ye. Em pênc salê di nexweşiyê bibînîn, me dewlet hebit. Belê. Ew henasên to lê digerî. Di bin toza vî welatî de bûye gaz. Her eve jî şerê cenabê te ye. Çend fere çere şair omîda bo xelkê çêker. Ne ku bi zimanekî reşbîn dahînanê bikin. Gelek biradera belkî ev rexnen min girtiye. Yani mesela reşbîniyê de herdem tu reşbînê, herdem nivîsînê te yan şerên te reşbînin. Ew bi xwe gelek cara tu waqe de ez newisanim. Yani ne hindê reşbînim. Bes şerê tu bi zimanê xelkekî dinivîsî. Belê. Hozan ew e tu bo xelkekî dinivîsî û tu zimanê xelkekî û heza xelkekî û viyana xelkekî tu digehînê. Ev e ne viyana min û heza min bi tenê ye. Wextê ez hozanê dinivîsim lazim e ew tiştê di welatê min de xelk pê dinalit ez wî tiştî binivîsim. Ez vê erkekî li ser milê xwe dibînim. Yanî ji dîriş hemî boçûnê di siyasî û desthilata siyasiya Kurdistanê û min çi. Ewadî bo vê çendê nînin çi komên. Bes ez wisa ser milê xwe dibînim wextê ez nivîsînekê nivîsim nivîsîn milkê kê nîne. Nivîsîn milkê miletî ye, milkê xwandevan ye, wextê xwandevan dixwînin. Lewma jî ez gelek bi henasa xwe êşa me niho. Çunkî ev henasa em dikêşîn. Pêtivî ev henase dirêjtir baya. Ev henase pitir jiyan dabiya mirovê me, xelkê me. Yanî em pitir şiya bîna bi ciwanî vê henasê bikêşîn. Ev henase ne bi sebebê hindê ku abor, dahat, hemî tiştê welatekî û çi xêr û bêrê wî welatî bo xelkê wî welat nebin. Mixabin yanî diviya em pêngavê baştir me avêtibîne. Desthilata me ya siyasî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ku em şiya bîna pêngavê baştir bavên ku bo hindê her çi nebit piçekê xelkê me jî razî be tişme û xelkê me jî henasa xwe dirêj rakêşe. Çunkî ev e ne rexna min bi tenê ye, rexna hemî kesî ye li Kurdistanê. Ev welatê ji valebûna cadan nivistî. Tu wek şair, tu çawa hewl dide wî şiyar ket û giyanê wî bo wî bizivirînî te ve? Bi rastî zehmet e tu tiştekê çi dibêjim berew nivistinê biçit yan berew ez nabêjim mirinê çunkî peyva mirin gelek zehmet e tu bo welatekî bi kar bînê min çi car ji ev nayet ser zimanê min ez vê kelîmê bi kar bînim lê welatekî ku berew rojê nexweş çin bi dehan gêncêt me nûke bi rêka Ewropa ve yan di deryayan de dixendin ji her çar parçeyên Kurdistanê. Yanî caran ev welate welatê jiyanê bûn. Xelkekê dî çav li wan welatê me bû. Xelkekê dî diviyan bên li gel me bijîn. Ew merhela xelkê me ketî tê de ku piştî sala 2007 û 2008 heta 2012 bêjim heta 13 ji xelkê me jiyanekî xweş û ta radeyekî pir ciwan derbas kir. Lê mixabin piştî hatina DAIŞ û piştî vê qeyrana siyasî û qeyrana aborî ya li welatê me çêbûyî, bi dehan gêncên me berê xwe da Ewropa û berê xwe dan rêkeka dî hema her birevin ji vî welatî. Ew nizane jî ka çarenivîsê wî dê çi bit, dê berewkî ve çit, dê gihetkî ve. Bes tenha ji vî welatî birevit. Ew yê li rêkekê dî digerhet. Lewma jî ez mecbûr bûm bêjim ev cadeye yê vala bûyîn û yê welatî yê berew nivistinê çit. Çunkî welatî pêtivî taqet û şiyanê hemî kesekê hene. Em hemî lazim e xizmetê bikîn û vî welatî pêtivî me heye. Çunkî xizmetkirin ne tenha ew e tu ser kursiyekê rînê xwarê tu awamira bidê. Xizmetkirin ew e tu kilînsekê ser şari'ê xwe rakê, tu şari'ê xwe paqij bikê, te xizmet welatê xwe kir. Lê mixabin vê gavê ez gelek têşim bi dehan gêncêt me ku ew gêncêt şiyanêt avakirina vî welatê de yê berê xwe din Ewropa bo çarenivêkê nediyar yanî her nizanit ka paşeroja wî jî dê çi bit. Bes tenha ji vî welatî birevit, ji vê qeyrana siyasî, ji qeyrana aborî, ji qeyrana mejiyê me Yani tenha ji vêrê derbas bibit bo kêrê bit durist e. Belê. Mamosta tu parçe hozaneka xwe de dibêjî min di lêveka kewnî ve veşêr. Da ji mirovatiya xwe şerm nek. Çend rû û rengên şermê li dev dilbirîn halo peyda dibin. Gelek rûyê şermê tên. Bi taybetî wek civakê me ku civakê kurdewarî ku em girêdayî gelek bi warê şermê ne, alavê şermê ne. Çunkî gelek tişt li dem me şerm bûye. Bes mixabin bi hatina DAIŞ bo girtina Mîsil û ew teserûfatê wan li gel xelkî dikirin, ez wekû bisilmanek Ez gelek pê yaşam. Lewma dibêjim min di bin lêva kewnî ve vekirin da şerm ji mirovatiya xwe nekim. Çunkî hem riyê bisilmanetiyê, riyê wê bisilmanetiya ku. Em li ser fêr bûyîn û perwerde bûyîn mixabin em niho ji xwe şerm dikin. Gelek bisolman vê gavê ji xwe şerm dikin ku piştî hatina DAIŞ ku bêjin em bisolman în. Lewma ez dibêjim me di bin lêva kewnî ve veşêrin da ji mirovatiya xwe şerm nekin. Çunkî wana gelek tişt kirin ew tişt berî noke yanî bo me gelek xerîb bûn di mirovatiyê de ev tişte bên rîdan. Lewma me ew tişt hemî çavê xwe dîtin pêtivî ye bi rastî mirovatî ji xwe şerm biket. Yanî hemî mirovatî ji xwe şerm biket. Çunkî bi dehan keç û jin û zaroyên me Kurda di bin destê neyê di Kurda bi tenê jî heta Ereb û çendîn neteweyê dî jî bûn qurbanî vê aydlojiya hişka kevneperest yanî feşel mixabin yanî em hemî jî beramber wê çendê xaseten em wekû bisilman ji mirovatiya xwe şerm Belê mamosta heke em biçin bêhnvedaneka dîtir ya şerî ka te çi bû? Ez dê helbesteka klas xwînim ji destpêka helbestên min e. Tenê heyf. Zindiyê zîndana şînim ka umêda min dixwast. Ta xwe nav girt nêrgiza min rêkek nema êdî rast. Sed qamçî min gorî kirin bi vê xemlê bibînim. Sed çiya min dane ser hev da tovê xwe biçînim. Sed cara çav bê xew diman ewan şevên pir dirêj. Nobedarê vî berhemî rişka ser xwar ji ber qirêj. Li ser burkana çileyî çend car bê pêlav dimam. Hêrişên dî pişkumara birsî davet mam. Berê sala zû bigehit min digot kanê bihar. Li hîvya roja biborin da bigirin xemla xwedar. Bi serbilindî şî bûye dil ji bêhna wê direvit. Heyha bira me soz dabî stêr ji nav ewrî derkevit. Mij û moranê berdayî girtim tirsa rijiyanê. Ew aşiqê te yê tinoke nagirîm bo te canê. Tîrên bi dil ketîn ne bes cîger jî pê re sotin. Dil ber zanim te fîxan e bê next hatî firotin. Bi çî reng navê te bînim cîhanê wer nas kirî. Hemiya zanî ho dilberê bira tu kirêt kirî. Vîndarê bejna te ez im neşêm bêdeng bimînim. Belê dest nagirt xame wê xemla te hilînim. Nehêlayî perda şermê çav li ber xelkê ranabim. Umêd nîne careka dî ez bi vîna te şa bim. Berê rimê li sîngê me pêtiviye dûr kevîn. Hindek roja li bîr neynîn bawer nakim skevîn. Derman li mêwiya reşandin bi sedan hiştin bêwar. Elinda rojê şikandin îro qet nayêt ser zar. Va derket roj tavê dayê ji xewna ra bin nivêj. Feqe nehêlan li mizgeft danan şûnê li qêj. Jîn bi dijwarî borandî ew melê bangê me ka. Kî dizanit ka ew heye kes nabêjît merheba. Ji me re bê ol îma min her kes bûye dilbirîn. Dilber min dixapînin sotiya agirê evîn. Gelo çi bêjim ji xwînê vegirtî ta dilê te, spiyatî bo min umêd e carek dî li dêmê te. Bi direwtên te dixwazin kes bo te nabit hevjîn, çavkoreyê di zêr û zîv in lewma ji bo wan tu zîn. Şerm e bo çava bibînin aşopa min bo xew in, ew kirmên mafê me dixar îro parêzer ew in. Goştê leşî nehêlayî pirtamayî jê rabin. Nema her ez bibêjim tenê heyf û xabin. Dest xweş. Ew êk ji hozanên min yê destpêkê ku. Wextê te ji nî. Wextê mirov ji nî hozanê dinivîsin tab'en adetê. Ev kî salê de bû te çap Ev e sala 97 bî wextê şerê birakujiyê germe germa şerê birakujiyê bû. Tab'en her helbestvanekê kurd yan ew ê helbestê dinivîsit Ez bawer im di wî wextî de destpêka wî klasîk bûye. Çunkî em hemî bi Xanî û Cizîrî û Cegerxwîn û Tîrêj û vana li gel vana mezin bûye. Doktor Bedirxan Sindî û evana tesîreka mezin li ser me hebû li destpêkê bo nivîsandina şerê. Lewma jî me destpêkê bi klasîk dest pê kiriye. Ev yek ji wan şerê sala 1997 bû. Belê. Mamosta. Êş û azarên welatî bi vî qebarê giran di naxê Dilbirîn Halo de. Kengê dibine karwanek û mişext dibin. Êş û azar gelek in. Piştî ew jiyana min got, ew jiyana di vî welatî de, jiyana hemî Kurdanê ya Dilbirîn Halo bi tenê. Ev karwanê êş û jana ya ji min ve mişextbûna wî gelek zehmet e. Xaseten di vî waqiî û di vî civakî de. Çunkî hem îro ya me ya siyasî hem îro ya me ya civakî ku ew tiştên civakiyê me yê di nav civakê me de û hem ê di siyaseta me de. Taban min got ev e bûye tiştekî klasîk ji dewleta kurdî belkî êş û jan û xemê di me mişext bikit. Lê nabit yaş min ve nabit bo hindê ku bi temî nemînin. Çunkî me gele piştî ev ev tişte hemên dabînkirinê ji ne êş û janên min bi tenê. Ê di gelek kesa di vî civakî de gele zehmet e zî bi zî mişext bibin. Çunkî em girêdayî hinde tişta bûyîne. Mixabin ev cew cîlê dîv me dîv me de bê jî yaş min ve dê girêdayî van êş û jan û derda bin ku sanahî mişext bîna dê ne bi sanahî bin. Belê mamosta reng e tu helbesteka azad dinivîsî û ya bê sînor e. Tu çawa serederiyê li gel sansurê dike? Sansur, tu çawa serederiyê li gel dike? Yaş min ve çi tişt nîne. Xêzek sor heye tu lê bisekinî. Çi tişt nîne bo min wextê ez helbestê dinivîsim xeta sor danim. Çunkî helbest cida ye ji hemî wî tiştek û wî waqeyê ez tê de jî. Belkî ez girêdayî aliyekê siyasî bim. Belkî hinde tiştê civakî bo min gelek muhîm bin. Bes eve hemî nabin rêgir bo min li ber wê çendê wextê şe'r hat. Tenha ew tiştê şe'rê de gele cara ez tê de difikirim û min divê tê de hebe mesela musîqiyet şe'rê de tu gelek her çende şe'reka azad e lê tu tama musîqiyet wê şe'rê de bihêle ku hem bo tu bi şêwekî ciwan bi îlqaka ciwan şe'r bê dixwandinê hem ew şe'r wextê gedî dixwîne tamê bibînet lê aliyê dî ve ku çi tişt nîne ku min sor yan dorpêç biket yan xeteka sor bikêşim bo nivêsîna şerê. Belê. Bi dîtina te bo roj bi rojê cemawerê şerî yê di kêmê de ye. Ne hema her dikê de belkî nemaye gelek biradera wisa difikirîn ku şe'ra kurdî ya mirî yan ya li ber mirinê. Ez bi xwe jî îkî wisa nim wisa bîr dikim ku hozana kurdî ya li ber mirinê. Ne bi tenê vê ca xaseten vê domayîkê ne bi tenê hozan. Hemî nivîsînê kurdî yanî ji hozanê bigire, ji romanê bigire, ji çîrokê bigire, ji gelek nivîsînê dî bigire ew ê li vî welatî bi taybetî ev nivîsînê te de bî yê li ber mirinê. Çunkî me welatekê hey ji vêrê Heta tu biçî Silêmaniyê yan Xaniqê. Ez bawer nakim ku salane nivîserek 5000 pertûka çap bikit ew pertûk li bazarê nemînin. Min ev tişte heke hebit ji tilê destan bûyne. Xaseten tu bê devera me ya Dihokê bawer ke gele pertûxaneyê tên wextê tu pertûka şerî dibê dibê ji bira bi xwedê kes naxwîne. Alem vê gavê hemî pertûkê tayînî dixwînin yan ev namilkê Kurd her vê pertûkê nadeynin pertûkxana xwe bifiroşin jî. Û mixabin jî li van bajêrê me mesela bajêrekî wekî Zaxoyê bêjim. Gelek nivîserên me ji heta û xelkê me jî nizanî pertûkxana giştî ya Zaxo li kî ve ye. Yani wextekî tu çûbiyayê te pertûk jî nabiya derê cilkê te li ber te bîna da hemî bin toz. Çunkî hin toz ketibî ser wan pertûka. Rojnameka rojane me nîne li vî welatî 5000 nisqe rojane bên firotine. Ev e xiyal e. Yani bes berê xwe bide welatekî heta em dûr naçîn bes dê berê xwe dîn dewrûberê xwe. Welatekî wek Îranê wek Tirkiye nûke belkî êkê rojname ya rojane wa çapit bid li Tirkiya. Kabrayê nêzîkî 500 danewê çapkirinê yan milyon daneyê tên çapkirinê di rojane de ew rojname dixwîne. Lê mixabin me hemî tiştê xwe yê kirî televîzyon, berê xwe dana televîzyonê û înternet. Tama nivêserê me jî yê tûşî vê şaşiyê bûye. Meselen berê xwe bidî înternet wê tamê wê wê ew yê nadid mirovî ya pertûkeke did mirovî. Tu hatê ez dilvêrê Qewsekê kêşim taban min nevêt pitir dirêj bikim bes hozana kurdî min gote wek mêjû lazim e kurd gele şanaziyê bi hozana kurdî bibin lê mixabin her rêj ji bîr bike hozanvan nûke biye ew kes yan ew ê hozanê dinivêse çavê civakî û û heta wan kesê hinde cara desthelat ji bûye însanekî kêm yanî heta biçe silav kitê ji dê bêj teve yê hatî tiştekî ji min bixwast yanî heta gele cara tu şerm dikê hozan nivêsê yan der kesekê bêje ez hozanvan im yanî hozan hind bê qîmet bûye di vî welatî de taban eve hemî gelek hokarê teyn taybî hokarê wan ew bûne jî gelek kesal her kesekê rabû şe'r nivêsî te nav li xwe deyna helbestvan Her kesek ne helbestvan e. Ez 50 sal dî jî nabêjim ez helbestvan im. Xwendevan biryarê didkî helbestvan e. Mixabin mesela nûke me vê gavê hindek kesê ten şerê nivêsin ew tiştê ew nivêsin gelekî şerê dî. Yani min gele cara definde biraderaş behs kir xwezî van kesa bo xwe navekê dî deynabiya. Yani çikî eve ne şer e, şer cuda. Şerê wî tiştê tu nivêsê cuda. Lê mixabin em vê gavê mecbûrîn Tu jî şe'ra kurdî bi rastî ya li ber mirinê. Belê mamosta em eger miska miska domayikê tu me bêjî şe'rekî bû me bêjî em pê bernameyê xwe yê evro evê dîdarê bi domahik bînin. Ez dê çend şe'rê kurd bêjim ku li vê domahikê min dîwaneka heye li jêr navê Henaseyên Westiyayî ku hemî Çi dibêjim min navê kiriye henase helbest yanî gelek dibêjin kurte şe'r gelek dibêjin postere şe'r gelek hayko taban her mesela haykoyê haykoyê hindek rênmayê xwe teyn yani tu neşiş wan rênmaya derkevê bes gelek cara rêj me nivêsîn kin şe'r yan postere şe'r vêca min navê wan kiriye henase helbest û navê wê ji henaseyên westiyaye. Pêşmerge, Ez hest bi wê rojê dikim ev axe ya ji xwîna te têr dibit. Tu şehîd dibê zaroyên me bi jiyanê digirnijin. Di demarên kurdîniyê de tu nebayî tiştek ji me netat dîtin. Hemî deman ez ji serborên te ditirsim, tu ji hebûn min netirse. Demê te çûn hilbijartî min xwezî xwastin bi poşmanî nemirî. Kursî, tu hatî min azad bikî kursiyê tu girêdayî. Tirs, min welatek çêkir ji tirsê hemiyan divêt min bitirsînin. Gandî, şevê dî min Gandî daxwaz kir welatê xwe monîkayek pêşkêşî min kir. Aşope, Di aşopa min de tu werzek bûyî Newroz tê de, ev çi baye xendiqandim. Taxa me, Ez hatibûm bajêrê we li eşqê bigerim, min nedizanî li wê taxa ez û tu ji dayik bûyîn tu li min digerî. Bo Ferhat Pîrbal. Şermê ji xwe dikim beramber azatiya te, zaroyên Şingalê jî nasnama vî welatê bê şermiyê ji berîka min nekêşa. Şehîd. Eger ez ji dayikeka Kurd bim, pêlava te hemî dema dê ji kursiya min bilindtir bit. Şingal. Dilê Şingalê şikest, ez li Amedê hişyar bûm. Enfal birîneka nû vebûyî ji peqîna hîviyên min diza. Bûk. Keçên dibin keçên dibin postalên xelafetê de bi xwînê xwe şîştî, sibe hemî li laleşê dê bin bûk. Kobanê. Ji me heybetî nemînin ger mirin ji Kobanê bitirsit. Mirovatî, Mirovatî di bin pê cîhanê de rizî, jiyan ji tîlîliyên keçên Kobanê difirî. Jibîrkirin, Pişta min pê germ bû, Min ji bîr qatilên neviyên pêxembera nabin rêr bo çi şera. Ev e dê domahîkê ne. Belê. Sindoq. 50 sala min viya peykerekî çêkim evro di sindoqên dengdanê de herifî. Eşîr. Ez û ew duhî di êk çeper de, di êk şoreş de, bo êk armancê dimirîn, ew ew pişt 50 sala di wê şoreşê de tinê xwe bi du eşîra digirin. Û çi civak bendiyê pariyê. Ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrêt nabezin, pasewanê dar beriyêt bivrat.